Zêr ana daketiye berî fetrakê baş yanî zêr bilind bibû çûbû reqema 159 teqrîben grama wêne grama zêr bibû 159 dolara îro grama zêr hêjayî 125 dolara tabian ev daketina wê jî daketina wê alemî ye onseda dikeve yanî û bilind dibe. Ana ke iqbala zêr kêm bûyî gelkî ana bi îtîbar zêr bilind bû daket bilind bû dadiket alem li vir bileks in. Bilindbûnê re tên iqbalek ser çê dibê tişkî ne tebîî. Û got dadikevê yanî subhanallah wilo alem bileks in. Û ji ana û berî sê sala jî ji xwe tu nakê wek hev yanî berî sê sala zêr erzan bû gelkî erzan bû. Temamen yanî kesî nikarîbû meselen wek dibê alemê exlebê wa dikirîn û difirotin. Îro grama zêr bi 125 dolara û çû 159 dolara ji alemê kirî. Ana nima karin ew tedawila wilo zêde pê bikin yanî. Hinga bihayî ser wayê ana bifiroşin wê têr bixesirin. Fecbarî hereke kêm dibe yanî iqbal ser daîf dibe. Îro îrtîfaa zêr gelkî înîkas bûye bi şeklekî selbî ser mujtema û ser va şebabê mujtema û heta tedêl zewacê jî dike nisba zewacê gelkî kêm kiriye mujtemeyê me de li vê dê li Qamişlo û heta nisba mehra bi sebeba zêr gelkî biha bûye. Em bi hêvî ne ku piçekî mura'a va şebaba bikin ji aliyê mehrê ve jî û ji aliyê irtîfaa zêr ve jî. Îro irtîfaa zêr tiştekî gelekî zêde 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 fahiş çêbû. Îro tesîra wê di irtîfaa mewada de ye, di irtîfaa eqara de ye, di irtîfaa hemû tiştî de di bajar de hatiye girêdan. Û tişta herî yanî mezin jî tesîra yê bû. Îro her xortekî me, her keçeke me dixwaze mesela maleke xwe biesênê ew zewaceke xwe misteqbelî bike, ev tişta he tesîrê li wa dike. Em divin yanî tiştekî dewleta me jî pê rabe, tiştekî arzan bibe û teban Sîstema esasî jî li cem bavê keçikê dimênê, li cem bavê lawik dimênê. Tiştekî bitifqin vî vî tiştê hevî barê hayê giran rakin ser miletê me ku alem karibê keç û xortê me karibin tesîseke malê bikin û zewacekê bikin. Ev ne tişta herî muhim e. Di îro di bajar de îro meselen ğiramayê 126 e. Me eda siyaxeta ye û siyaxet jî tiştekî fahiş xwediyê dikanê zêra dideyne serê. Bila ew jî piçkî kêm bikin arîkar miletê me re miletê me karibê heyata xwe pêş bikê. Istiqrarekê bikê, zewacekê bikê, ne îro çavê me meselen li Ewropa tenê ye, belkî îro keçikê me me hemû çine Ewropa. Hemû nîne nesîbê Ewropa. Îro Rojava jî divê em ava kin, divê em arîkar bin bi welatê xwe re jî. Û dîsa ez dibêjim dawî de silafê min ji we re ye. Teb'an daymen hicêkirin tiştê mustehîl çêdike. Em nizanin îro keçikê û xortê me îro yê mustehîla çêbike wê tedhiyekê ji bo hicêkirina xwe wê pêk ênê kêm bê welê zêde bê û spasiya we dikim.